Bi hilgirtina wêneyên Hevrîn Xelef û Çîçek Kobanê meşa jinên Herêma Firatê ya bi boneya 25 Mijdarê Roja Cîhanî ya Dijî Tundiya li Ser Jinê bi rê ve çû. Meş ji Qada Jina Azad dest pê kir û ber bi kolanên sereke yên bajarê Kobanê ve herikî. Hersê xwişkên mêrebal bi bîr tînin. Ji xwe cûreyên şidetê gelek in, ne tenê şideta em bêjin cesedî ye, şideta psîkolojî ye, şideta civakî ye, şideta malbatî ye. Ji xwe cûreyên xwe gelek in. Em wek dibînin îro dewleta Tirkiyê hemû cûreyên şidetê bi kar tîne, çi ji aliyên siyasetmedarên jin de bi cesetê wan dilîzên, hevalên şehîd dilîzê. Jinan wêneyên komkujiyên ku artêşa dewleta Tirk û çekdarên pê re li herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê pêk anîn, her wiha alên şervanên YPJ'ê berz kirin û sloganên Jin jiyan e û Jiyanê nekujin na ji tundiya li dijî jinan re û Dagirkerî tundî ye hildan. Îro jî ew êrişên îro ku bi ser Bakur û Rojhilatî Sûriyê de tên, hemû rengên şidetê bi ser jinê de tîni tên. Me got jî dir di alî psîkolojî de de jî, di alî koçberkirinê de jî îro bi hezaran li vê derkê jin ji malê xwe, ji deverên xwe derdikevin teve zarokên xwe li ereziyan radizin. Ew jî ji xwe yek ji rengên şidetê ku dewleta Tirk pêk tîne. Hîsal bi rengekî cuda tundî hate meşandin. Ji xeyrî tundiya ku di şexsê jin de ku civak giştî tê re derbas dibe, hîderbe dagirkeriya dewleta Tirkiyê jî bi ser me de tê. Fe me jî wekî hereket sloganek ji bo xwe hilbijartî, Dagirkerî tundî ye, bi berxwedana hevrîna em ê kanibin dagirkeriyê û faşîzmê têk bibin. Li ser vî esasî rastinî jî daxuyaniyek di astî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hate destpêkirin. Di dawiya meşê de sazî û rêxistinên jinan gotarên xwe pêşkeş kirin. Gotarbêjan diyar kirin ku sedemên armancgirtina jinên Kurd ji aliyê çekdarên tondraw ve ew e ku jina Kurd li tevahî cîhanê bi tekoşîna xwe ya li hember terorê tê nasîn. Ew jî mesajek e ji tevahî jinan re. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.